Cejna Remezana îsal li Rojhilatê Kurdistanê di demekê de birêve diçe ku korona û krîza aboriyê pirsgirêkên cidî çêkirine. Hejmarekî berçav ya welatiyan piştî nimêja cejnê li mizgeftan serdana goristanan kirin û dua bo miriyên xwe kirin û piştî vê dest bi çalakiyên din ên cejnê kirin. Sepandina cezayên Amerîkayê bi ser Îranê de bandorekî mezin li ser aboriya wî welatî hebûye û Zehmetiya jiyanê bûye sedem ku welatî wisa bibînin êdî cejn ne wekî cejnê berê ne, lê rêkarên tenduristiyê jî cîbicî kirine. Koronayê ke a sala di eydî de usulen îçtima wekî salê pêş de nebîne ve durist e pir şûr nebîye ema bi her hal qelb û fikrê cemaetê sewa eydî bîye. Bi şukura Xwedê baş bîye dîsa ji fasile cemaet ciwan riayet kiriye. Bank em ew rojî taniye mizgewtê de fasilî qanûnî me riayetê kiriye eslen dest bûsî ew tişta me nebûye. Berî niha di rojên cejnê de welatiyan serdana hev dikirin, gerdin azadî li hev dikirin û daxwaza lêborînê dixwestin. Lê îsal koronayê ev nerît jî gelekî kêm reng kiriye. Saleke wehza wê nexweşiya ku sewê cemaetê de hatiye barandin, înşela Xuda def'e ket, wela zeîftir e. Zarokên Rojhilatê Kurdistanê demekî dirêj e ku bi vê çandê serdana mala xizm û cîranan dikin heta ku cejnaneya xwe werbigirin. Lê niha gazinan dikin ku koronayê bûye sedem ku ev nekarin wekî salên berê serdan bikin û cejnaneya xwe werbigirin. Kêm gerên be kurunoayê nizo bû ew kurunoa hû lê hotê. Heme biçûk dibêjin ew kurunoa hû e hû e hûn dê çi hîç biçûk nagerê. Dikan mikan xir girtîne. Di beşeke zêde ya parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê de Şîe û Sunne bi hev re dijîn. Salên berê ji ber biryarên hikûmetê gelek caran di rojekê de cejn nedikirin. Welatî kêfxweş in ku îsal biryar yek bûn û hemûyan bi hev re cejn pîroz kirine. Me gelek gelek pê xweş bî ku meselen hedeqel yekotiyekî zor zor baş çêbî ku yek roj de bûye eyd em e zor pê keyfxweş bîn zor baştir e ji bî ku yek roj de bî xweştir e. Heta niha jî korona metirsiyekî cidî ye li Rojhilatê Kurdistanê. Ji ber ku gelek kes tûş bûne û rewşa hin bajaran jî bi metirsîdar hatiye zanîn. Mirin siwar e wêl dîmetê beka Mihemed Mistefa.